Bi modernîteyekê Davut wê li ser çavkaniyên medreseyan, medreseyên Kurdî û çarçoveya ramyariya medreseyên Kurdî wê bipeyivin. Lê beriya wê em dixwazin ew bikin ji ber ku salvegera dardakirina Pêşewa Qazî Muhammedê yo berê 68 sal berê Qazî Muhammed 30 Adarê 1947 de li hat dardakirin ji hêla rejîma Îranê wê demê û me xwest Belê. Beriya wê jî em dixwazin deqeyekê rêz bigirin û dû re em dixwazin ewa wê bixwînin. Rêya wî rêya me ye. Îca beriya ku me got em wesiyeta Pêşewa Qazî Muhammed bixwînin. Du roje min dest bi fêrînê bikim. Ey gelê Kurd û birayên min ên hêja, birayên min ên qer xwarî û gelê min ê zor lêkirî. Vaye, ez di gavên herî dawîn ên jiyana xwe de me, ji bo xatirê Xwedê êdî dijminatiya hev û dû nekin û pişta xwe bidin hev. Lê hember dijmin zordest û zalim derkevin û xwe bi belaş nefiroşin dijminan. Dijmin her û her dixwaze ku tenê karê xwe bi we pêk bîne û qet bi we re merhemetê nake. Di her firsendekê de qet bi we nabore. Dijminê gelê Kurd pir in, zordest û bê şefqet in. Sembola serkeftina herî her gel û neteweyekê hevgirtin û yekbûn e, piştgiriya gel a giştî ye. Her gelê ku yekîtî û tevayiya wî nebe, ew ê her tim di bin destê dijmin de be. Belkî hûn bi mêranî, egîdî û hêjatiya xwe ji gelên ku rizgar bûne bi pêştir in jî. Gelên ku ji destê dijminên xwe yên zordest rizgar bûne, fena we ne. Lê belê yekîtiya ku yên ku xwe rizgar kirine hebûye, bila hûn jî mîna hemû gelên din li ser rûyê erdê bindest nebin. Bi yekîtî nekirina hesûdiya hev û xwenefiroştina dijminan hûn dikarin rizgar bibin. Birayên min, êdî bi dijminan neyên xapandin. Dijminên Kurdan ji kîjan reng, destek û neteweyê bibin bila bibin, her dijmin in. Bê merhemet in. Bê wijdan û bê wijdan in û baweriyê bi wan nekin. Dê we bi hev bidin kuştin, dê we li hemberî hev hevçavsor bikin û bi derew û xapandinê we bînin hemberî hev. Ji tevî dijminên Kurdan, dijminê herî zalimtir, melûn, xwedênenas û bê merhemet Ecem in. Destê xwe ji tu sûcên li dijî gelê Kurd venekişandine. Temaşe bikin, binêrin gelek zilamên we yên mezin ji Simko Axayê Şikak bigire heyanê Cewher Axayê birayê wî û Hemze Axayê Mengur û çendîn çendîn zilamên din xapandin. Xelk ji pişt wan vekirin û gelekî bi nemerdî ew kuştin. Ew tev bi sond û Quranê xapandin ku Xwedêgiravî daxwaza Eceman ya xêrê bi wan re heye û dê qenciyê bi wan bikin. Feqet ew kes xweş bawer kirine û bi sond û sozên Eceman hatine xapandin. Lê belê heta niha di dirêjiya dîrokê de kesî nedîtiye tenê carek jî Ecem li sond û sozên xwe xwedî derketibin û ehdên dane Kurdan pêk anîbin. Tev de derew û xapandin bûye. Ka vayê ez wekî birayekî we yê biçûk di rêya Xwedê de ji bo xatirê Xwedê ji we re dibêjim hev bigirin û tu carî pişta hev bernedin. Piştrast bin eger Ecem hingiv bide we diyar e ku jar xistiye. Bi sond û sozên derewên Eceman nexapin. Ger hezar carî ji dest li Qur'ana pîroz bixin û soz bidin we, daxwaza wan tenê xapandina we ye ji bo hîleyekî li we bikin. Vaye ez di demên dawî yên jiyana xwe de me. Ji xwe re dibêjim û ji we re dibêjim û ji bo xatirê Xwedayê mezin ez şîret li we dikim ku ya ji destê min hat bi serê can û têkoşîn, bi şîret û nîşandana rêya rast, min ji we re xemsarî nekiriye. Niha jî di vê dem û rewşê de dîsa ji we re dibêjim ku êdî bi eceman nexapin ji sond, destpêxistina Quranê û ehd û peymanên wan bawer nekin. Ji ber ku ne Xwedê dinasin û ne jî ji pêxember, roja qiyametê û hisab û kitaban bawer dikin. Li cem wan bi tenê ji ber ku hûn Kurd in, bila hûn misilman jî bin, hûn sucdar û mehkûm in. Hûn ji wan re dijmin in, ser û mal û canê we ji wan re helal e û weke xwezayê qebûl dikin. Soza min ne ew bû ku ez herim û we di destê wan dijminên dilreş de bihêlim. Min pir caran paşeroj ji şexsiyetên me yên mezin tefekur dikir. Eceman yên ku bi xapandin, son, derew û hîle ew girtine û kuştine. Ew tev li bîra min bûn û tu carî jî min ji eceman bawer nekiriye. Lê belê beriya ku vegerim wir, çendîn caran gotin û raspartin bi name û şandina kesên navdar ên Kurd û Faris, bi dayîna soz û ehdên yekcar pir û pir mezin ku daxwaza xêrê ya dewleta ecem û şah bi xwe jî heye û ne amade ne ku bi tenê dilopekê xwînê jî li Kurdistanê birije. Niha hûn bi çavê serê xwe encama sozên wan dibînin. Ger mezinên hoz û eşretên me îxanet nekira û xwe nefirotana, hikûmeta Ecem niha weha nedihate ser me û komara me. Şîret û wesiyeta min ew e ku bila zarokên we bixwînin, ji ber ku tu tiştê me ji yê gelên din ne kêmtir e. Bixwînin ji bo ku hûn ji karwanê gelan paş ve nemînin û her xwendin çeka kujek a dijminan e. Piştrast bin û bizanin ger tebayî, yekbûn û xwendina we baş be, hûn ê pir baş bi ser dijminên xwe jî bikevin. Çênabe ku bi kuştina min û bi kuştina bira û pismamên min çavê we bitirse. Hetanî hûn bigihîjin hêvî û meramên xwe, divê hê jî pir kesên din yên mîna we xwe di vê rêyê de gorî bikin. Piştrast bin, piştî me pir kesên din jî her dê bi xapandin û dirûtiyê ji holê werin rakirin, kêm bin. Piştrast im ku pir kesên din dê piştî me jî bikevin xapandina eceman. Dê ji me zanatir û hêjatir jî bin. Lê belê hêvîdar im kuştina me ji dilsozên gelê Kurd re bibe pend û îbret. Wesiyeteke min a din jî ji we re ew e ku her cihê ku we ji bo serfiraziya gel kir bixwazin ku alîkarê we gel be. Piştrast im ku dê Xwedayê mezin we serfiraz bike û dê alîkariya we bike. Heye ku hûn bêjin lê çima ez bi ser neketim? Di bersivê de dibêjim bi Xwedê kim ez serketime. Çi nîmet û serketin ji we yê ji wê yekê mezintir e ku Vaye ez niha di rêya gel û welatê xwe de serê xwe, malê xwe û canê xwe didim. Bawer bin min pir ji dil xwest eger ez mirim bi mergekê mirim bimirim ku di huzura Xwedê û Resûlê Xwedê û gel û welatê xwe de rûsor bim, ji min re ev serkeftin e. Xweşewîstiyên min. Kurdistan mala her kurdekî ye. Her wekî ku di malê de endamên malê her kî çi karî bizane wî dispêrin wî. Êdî mafê tu kesî tune ye ku hesûdiyê tê de bike. Kurdistan jî her ew mal e. Ger we zanî ku kesek li vê malê dikare karekî bike, dev jê berdin bila bike. Êdî çênabe hûn kevran deynin ser rêya wî û çênabe ku dilê we ji ber ku berpirsyariyên mezin di destê yekî ji we de hene biêşe. Ger karên mezin ketin ser milê yekî û ew kar bi rê ve bir, werê diyar e ku jê dizane û berpirsyariyên wî yên mezin jî li hember wî erkî hene. Piştrast be, birayê te yê Kurd her ji dijminê dil bi kîn baştir e û ger berpirsyariyên mezin li ser milê min nebûna, niha ez di bin sêdarê de ranediwestiyam. Lewra çênabe hûn bi hev re tamakar bin. Ên ku fermanên me pêk neanîn, ne tenê ferman pêk neanîn, Tam dijminatiya me kirin. Ji ber ku me xwe wek xizmetkarê gelê xwe qebûl dikir, niha ew di nava mal û zarokên xwe de, di nava xewa şêrîn de ne. Lê belê vaye ez li ser navê xizmeta gel di bin sêdare de me û vaye ez demên dawî yên jiyana xwe bi vê wesiyetname derbas dikim. Ca ger berpirsyarên mezin li stûyê min de nebûna, ez dê niha di nava zarok û zêçên xwe de di xewa şêrîn de bûma. Ez niha ji bo piştî çûyîna xwe ji şîretê li we dikim, ev jî yek ji berpirsyariyên di stûyê min de ye. Piştrast im ger yekî din ji we berpirsyariyên min bigirtana stûyê xwe, niha ew ê li şûna min di bin sêdareyê de bûye. Ji bo razîbûna Xwedê û li gor berpirsyariya di stûyê xwe de fena Kurdekî xizmetkarê gel û di rêya çakiyê de min ev şîret li we kirin. Hêvîdar im Ji nav û pê ve hûn pendan jê wergirin û dirûst û gudariya şîretên min bikin. Bi hêviya Xwedayê mezin we bi ser dijminên we bike, bixe. Yek, Baweriya we bi Xwedê, bi tiştên ji cem Xwedê tên û hezkirina Xwedê û pêxember, silavên Xwedê lê bin, hebe û pêkanîna wezîfeyên dînî de xurt bin. Du, Yekîtî û tevayiya di nava xwe de biparêzin, karên neqenc li hember hev nekin û tema nebin. Bi taybetî jî di berpirsiyariyê û xizmetiyê de. Sê, Bi xwendin, zanist û pileya zanyariya pileya zanyariyê xwe bi pêş ve bibin ji bo dijmin û kêmtir ji bo ku dijmin we kêmtir bixapîne. Çar, Ji dijminan bawer nekin, bi taybetî jî dijminên ecem. Ji ber bi çend awa û rêyan ecem dijminên we ne, dijminê gel û welat û dînê we ne. Dîrokê tesbît kiriye ku her daîm ji kurdan aciz in. Bi kêmtirîn sûcê we dikujin û ji tu sûcên derheqê kurdan de destê xwe nagirin. 5. Ji bo hin rojên jiyana bêqîmet a vê dinê xwe nefiroşînin dijminan. Ji ber ku dijmin, dijmin e û ne cihê pê bawerbûnê ye. 6. Îxanet li hev nekin, ne îxaneta siyasî, ne giyanî, ne malî û ne jî ya namûsî. Ji ber îxanetkar li cem Xwedê û mirovan jî sivik û sûcdar e. Îxanet li îxanetkar vedigere. 7. Ger yekî ji we bikaribe karên xwe bi îxanet pêk bîne, jê re alîkariyê bikin, ne ji ber tamahî û bêxiliyê li dijî wî derkevin, yan jî Xwedê neke li ser wî bibin sîxurên biyaniyan. 8. Cihên ku min di wesiyetnameyê de ji mizgeft û nexweşxane û dibistanan re nivîsandiye, hûn tev daxwaz bikin ku pêk we werin û mefa jê bigirin. Ne, hûn ji xebat û hewl û têkoşînê ranewestin. Ji bo mîna hemû gelên din, di bin destê dijminan ji bin destê dijminan rizgar bin. Malê dinê ne tiştek e. Ger welatê we hebe û serbestiya we hebe, wî çaxî her tiştê we heye. Hem mal, hem serwet, hem dewlet, hem rûmet û hem dê niştimana we jî hebe. De, ez ne bawer im heqê Xwedê nebe û heqên din li ser min hebin. Lê belê eger kesekî welê dît ku kêm yan jî pir tiştek wî li cem min li cem min maye, min malekî pir hiştiye, bila here ji warîsên min bixwaze û werbigire. Heta nu hûn hev negrin, hûn ê bi ser nekevin. Zûm û zorê li hev nekin. Ji ber ku Xwedê zalim pir zû ji holê radike û wî nebûnî dike. Ew soza Xwedê ya bê kêmasî û zêde ye. Zalim têk diçe û nebûnî dibe. Xwedê tola zilmê jî hiltîne. Hêvîdar im ku hûn van gotinan têxin guhê xwe û Xwedê li hemberê dijminan we bi ser bixe. Weke Sadî Kerem gotiye, wekî Sadî Kerem kiriye, Muradê ma nesîhet bûd û guftin, hewalet ba Xuda kerdîm û reftim. Wate, mirazê me şîret bû û me kir, me hûn spartin Xwedê û em çûn xizmetkarê gel û welat Qazî Muhammed. Wesiyetnameya Pêşewa Qazî Muhammed ew bû û ez niha gazî mamoste Xelîl Îbrahîm Mamûkî û Kekê Dawud Rêbar dikim ji bo vê hevpeyvînê kerem. Belê em jî pêşî di şexsê Pêşewa Qazî Mihemed de hemû şehîdê Kurdistanê bi rêzdarî bi hurmet bi bîr tînin. Dibêjin rêya wan rêya me ye. Me hewatiya we dikin em bi xêr hatine, ser çavan hatine. Her wisa spasî rayedarê Weqfa Îsmaîl Bîşikçî dikim ku ne wesîle û bernameyek wiha amade kirine. Îro li vir mamoste wê ji me re li ser çarçoweya ramyarî ya Medreseyê Kurdistanê û çavkaniyê wê biaxave gotarek pêşkêş bike. Van salê dawî hindik be jî hinek li ser vê mijarê yan panel çêdibin heta em dikarin bêjin tezên doktorayê jî hatin nivîsandin em dizanin. Lê bi min bi qas ku heq dike qetiyen yanî. Ev mijara medrese nav Kurda de nayê nîqaşkirin, nayê guftugokirin. Loma jî bi têra xwe nehatiye famkirin. Bi taybetî belkî çend newş in, ew em bêjin em newşên me yên em bêjin belkî sekuler yan jî ê ku zêde hay ji vê rewşê nebe. Wekî em bêjin ciyê ku însana çûne xwendine û bûne mela. Hinekî wisa îmajek wisa çêbûye. Lê niha em ê di pêşkêşiya mamoste de jî bibînin tiştî wisa nîne esasen. Hemû belkî rabirdûya me ya ramyarî yanî anca em dikarin bi fêmkirina medreseya wê fêm bikin. Eger em em dibînin mesela gelek kes bi rehetî xanî mela wek fîlozof jî bi nav dikin. Eger ku ew fîlozof bin îcar wê çawa em dikarin bêjin fîlozof ji medreseyê me derketine. Hingê belkî em bikaribin medreseya fêm bikin. Niha mamoste ji xwe wê mijarê de biaxive ez dixwazim derheq mamoste de çend tişta bibêjim. Ji ber ku kesekî nefsbiçûk an mutewazî ye bi têra xwe nayê naskirin. 6-7 sal e ez wî nas dikim. Ez bawer 5 sal berê niha bû dostekî min hevalekî min ji Amerîkayê hat wî ji teza xwe doktora li ser medreseya dikir got kesek wiha heye em herin baw. Em bi hev re çûn Tabî wî pirsî mamoste bersiva hevalê min heyînî yanî wisa kê xweşiya guhdarî em derketin derve go go ew ew behrek bû ew çi bû go go ez hinde paşo dixwînim min tişt yan girek kitab niza çi filan min kes dîtin go kesê ha jî hene û haya me kesî jê nîne yanî go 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 ez şûne te bim teyî kê de here bila ew baxwe tu bike kitêb tu bawer bike wê ji doktora min jî baştir be. Bi rastî jî yan ji hingî ez mamoste nas dikim hem di warê dîrokê de, felsefeyê de, bi taybetî edebiyata klasîk a kurdî de mamoste bi têra xwe kesekî em dikarin bibêjin xwedî agahî ye. Îca yani îro li vir ji xwe ji ber ku em kêm bi yani bernama me du beş e. Beşkî hûn ê pirsê xwe bikin çi bê bîra we mamoste bibêje. Beşa yekê jî vê bi xwe serê xwe di çarçoveyek ji xwe amade kir divê bin li gor wê sernavê bila pêşkêşiya xwe bike paşê em bi hevdu re dewam bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Teala cemaluhu min matla'i kulli mevcud fezecella bi zatihi fehuve şahidu el meşhud elbese el-heyula emaiye suvara muhtalife fesaret el-vahdetu kesreten bi avardi teayyunat ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Em jî yani destpêkê de biryariya Tam Qadir Muhammed û temamê şehîdê Kurdistanê bînin û ji bo ruhê wan jî Fatihakî bixwînin û tem Xwedê Teala me bîya xatirê wan û me digel wan yani înşallah di roja axiretê de jî vejîne yani û digel wan înşallah me di bihuştê de jî yani serfiraz bikin. Ji bo riza Xwedê Fatiha. Allahümme salli Bu bir bername jî tam Vakfa İsmail Beşikçi Bey'e jî spas dikim. O mebestî medrese bû tabi mesela caran dîrok zana dibêjin insan wextekî xwe nede naskirin yê derde çiqa ew be jî malê nikare bide naskirin yani çerçevekî dûr daye. Yani em bêjin wexta em bira bisekirin tam hinek insan sokak da bira mêze bike nava bira nabîne yani. Dikare şeklekî bêje, bilindayiya bêje, yani firayiya wî bêje fakat nav de çi heye pê nikare ew bike. Ve elhamdülillah yeme jî zaroktiya me yani em nêzî tam 45 sale yani ji Kurdistanê derketine. Zaroktiya me Almanyayê borî, ne lîse Almanyayê me xand. Piştî heza nesl heftê meyan de fetilî Kurdistanê me Almanya tiştekî fam kir. Mesela bahsa ser tam filozofan ew wan de piştî meraqa me hebû. Wextekî ser jiyana Gazalî yani tam ser jiyana Gazalî hususen yani Kurdan da bandoreke Gazaliye mezin heye. Na ama Almanya'ki Gazali nivîsandine wextek ser jiyana wî, dîroka wî, felsefa wî, fikrê wî, ramana wî yani wisa mînanê toxumekî medreseyên nava mêjiyê me de hatiye veşartin û bi kitêba wî Almanê ve hezkirina medresê ket dilê me. Yani gerçek kalkê me jî xandibûn. Fakat hem wekî mînanê ew xeyal yani. Piştî em hatin me dest pê kir nêzî 13 sala Kurdistan de hinek işte Bitlis'e, Bûşe, derdorê wan de me ser adet usulê tam Kurdan me dersa xwe xwend 92an ji wir ve jî em tekrar hatin Îstenbolê. O yeme mesela taybetî me desa me tine çünkü civat nînin. Yeme dikana min heye ez dikan o mesela mekan mekanê cûr cûr heye ama usula Kurdewarî medresê çi ye? Me hê dawî taviz nede ama du talebe me çêdibe, sê talebe çêdibe, deh talebe çêdibe fakat devam dikin. Berê ji bo medrese çi ye yani? Yani pirseka ew çünkü pêva medresê yani Erebî ders malum İdris Nebî yani tam wateke ew dikin ew jî tam mamosteyê dersê ye. Maneyeka wî yani. Tamam pêva Erebî ders babê tef'îlê de bû ismi mekanê wî ciyê ders, ciyê dersê, medrese ciyê dersê. Ders jî Erebî mana qelişandin. Yani mana qelişandin. Yani ciyê ku raman, fikir, tamam çi heye tamam dogma, em ê ciyê ku dogma lê tê qelişandin. Eger Kurdî wextekê ew bikin bifikirin medrese yani ders tam mana qelişandin. Çimkî di qelişinî tam qelişikî wan vedikî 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 lê dikolinî ka navaroka wî çi ye. Yani pêva medresê wetê tam Kurdî wextekê em bêjin yani ciyê raman dogma dogê lê tê qelişandin. A wextekî bi vî manayê wextekî binêrin demek ki yani dersê de dogmayekî lazim be heye. Yani dersê de dogmayekî lazim hebe. Çünkü zanîn jî, zanîn jî, zanîn jî ya bi dogma ve tê avakirin. Lê dogma zanîn nayê avakirin. İca xêncî wahyê, xêncî peygambertiyê, xêncî peygambertiyê li dunê çi hatibe tam sernavê dogma, raman, fikran çi hatibe gişik tecrübe. Tecrübe jî du avaye. Tecrübe aklî yani tecrübe amelî. Zaten tecrübe aklî jî wextekî dinêrê tecrübe aklî çi ye? Yani mesela pêva mamostekî em bêjin ya tam Kurdî manayê çi ye? Yani mam usta. Yani ji vê hatiye teqdîr Üstad zaten ya Farisî yani ustayê ku tezgaheke mezin pê re heye ew tiştê ku dide destê xwe hunerê tecrübe em bêjin marangoztî be terzîtî be tiştekî çand ew ji wana diqelişîne cihê wan tam rast dike ustatiyekî dike. Tecrübeyekî pratîk e, emelî. A yê dersê jî tecrübeyekî aqlî ye. Ja piştêkî Kurd jî Müslüman bû, beriya İslamê jî tecrübeyekî tamamê gelan da tecrübeya aqlî û pratîk hene. Yani çünkü wextê insan hebe pêra tecrübeyeke aqlî û pêra tecrübeyeke pratîk heye. Eva jê re çi ye? Çünkü danasiya insandaki wexteke em insan tarîfa wî bikin, yani binasînin, tam bibêjî çi candarê xudan famdar. Yani tam çi ye raman heye, idrak heye, aqil heye û zindî ye. Wextekî jê re aqil, ramankî jê re hebû, demekî jê re çi heye? Tecrübeyeke aqlî pê re heye. İca bingehê tecrübeya aqlî jî xwe ser dogman digire. Yani têkoşîna mücadeleya dogman tê kirin. Metodê vana jî ji hev cuda ne. Ja na dogma, wahî jî dogma ye, felsefe jî dogma ye. Yani sualekî felsefeyê tê kirin, yani sualekî ji felsefeyê tê kirin, zaten ev yani tam tabiatê insanan de heye. Mesela wextekî em zarok bin, em pênc suala dipirsin, ez kurê kî me? Ez kî me? Ji ku hatime? Ku da diçim? Çira hatime? Ewa sualê basit. Zaten felsefe jî yani wextekî mêzerkî illetî failiye, illetî suriye, illetî maddiye, illetî gayiye. Yani tam bêjî çi? Yani kî çekiriye, ji çi çekiriye, çira çekiriye, o çi ye? Amaca wî çi ye? Zaten ev sual insan da tiştekî tabiiye. İşte van cevaban yan peygamberan dane, yan jî filozofa dane. Yani cevabı var. İşte dogma yan vahiye, yan metodolojiya, tecrübe, akliye, filozofitiye yani. Cüvü kası, na burada bak çıra me ev dest kir, çünkü medrese, yani medreseci, Ê beriya Îslamê gelê Kurdan de jî û xêncî Kurdan de jî ekol hene, mekteb hene. Wextekî bûn Îslam jî ew ekolê xwe didomînin yanî. Çi heye dogma wî dibe wahî. Yanî eger dogma wahî yanî tam ewa wî yanî na hinek dibêjin mesela tam dikare bifikirin eywan yanî aqil zaten wahî aqil mukellef dike. Eger aqlekî ne mukellef be wahî divê kêrê me pê nayê ew û heywan ferqa wî tune. Însanê bê eqil tam ferqa wî ji ajala tune, ajal ji wî çêtir e. Menfaata ajala heye. Yanî wehyê aqlê însan nacemidîne. Mana wî ev e yanî. Dibê çi teolojî ne tê de aqlê xwe bixebitîne. Servî Müslümanê dema yekemîn ku ereb in, ashabê Sûfa yanî Medîneyê de Mescîda Pêxember de û derdorê wî yaranê Pêxember de qismekî wan nêzî 17 dema Pêxember heyatê de bû nêzî 17 mujtehîdê hiqûqê ji yaranê Pêxember de hebû. Manayê çi yanê digel Pêxember Pêxemberê Xwedê jî bû feqet ew wana îctihad dikirin. Yanê jiyana Pêxember de jî ev hebû. Piştî wî jî evan geriyan bû ekol. Yê me Kurdan de Kurdan jî zaten qenaata me jî wisa ye car caran jî em dibên piştî Ereban yekê dîroka Îslamê de bûne dewlet Kurd in. Yani xêncî Ereban yekê ji Ereba zaftir bûne Müslüman jî Kurd in. Yani İslamtiya wî çi bi şer be çi ne bi şer be ew tiştekî din ama eva tiştekî ye rûmetekî ye yekî cara yekemîn demek İslam qedeha dewletbûna wî jî nekiriye qedeha ramanê wî jî nekiriye qedeha doxa wî jî yani mantiqê wî jî nekiriye. İşte burada dest pê dikin medrese tiştekî zarûrî bû. Yani çê dibe ewa mana çi bû? İşte ser dogma wahyê evê dest pê kir bû ekolekî. İşte ev ekol jî heta niha wekî mînanê Çemê Firatê dest pê kiriye û biye wekî na tama ava terkozê maldekî tama em musluğê vedike hindik hindik dilope wisa maye yani. Yeme em dema wan dilopan e. Me çend dilopên medreseyê dîtin yani. Yani Behrawî eva 500 sal, 600 sal, 700 salan berî bû. Ji qasê paşê mesela Razî, Fexreddîn Razî xelqê ku derê ye? Tehranê ye, Rê. Malûm Kurdistan gîlek. Yani gîlekî, deylemî heta wan deran e. Yani ev erdî İranê, erdî İranê wexta ke em İrana piştî İlhaniyan va ki dinasin, yani İlhaniyê Şii, Safeviyê Şii, em dîroka İranê jî nizanin. Çünkü hêla zanista İslamê wahyê Mekkeyê hatiye, dewlet Medîneyê hatiye avakirin, muhafaza wahyê yani qelişandina wî, şiklê wî ramanî, îrfanî, aqlî Xorasanê hatiye ew kirin, bingeh kirin. Xorasan ku derê ye? Yani erdê Aryan. Wate erdê Aryan ki me got Mezopotamya heta Afganistan yani Bukhara, Semerkand, jor de herin ta ta hatta Keşmir wan dere dikevin binî. Yani cî Persan devlet girêdane danîne ev gişî dikevin binê erdê Aryan. Ji qasê ev van cihan de var raman, ilim ge bê ew kirin û Kurd bê agahî bibin. Nexêr. Ebu Hanife dînawerî em bêze dikin tıbbê de, Werraq em bêze dikin tıbbê de, matematikê de, yani de coğrafyayê de. Yani wan dema ulemayê Kurdan navtisa nava Farisan û nava Araban de pêş ketine. Ji burada sistema xandinê heye. Ka danasiya ilmê çi ye? Çira ilim wê demê tam ev balayî bilindî dide û îro çira me paş ve dixe? Îro ilim heye tune. Hinek filozofi Ewropî Kant filozofe an nen têde têde nîqaşiye ye. Hinek wan dibêjin Kant ne filozof e. Na mesela em yekî Türk re nam levra bêjin pa Kant filozof nebe kî filozof e? Ama ev tiştekî cuda ye yani. Epistemolog jî tiştekî din e, felsefe tiştekî din e. Wextekî hêla epistemolojî binêrî me gişt viya ra malumat hene. Ama melekeya ke ilmî tune. Em gişik dizanin hustayê inşaatê duvar aha çêdike ama em gişik nikarin çêbikin. Farka epistemoloji û filozof jî eynî wî yek e. Filozof ew ustayê duvar e, epistemolog ew ê kî dizane duvar tê çêkirin. Me re sê saeta ser wî kare xeber de. Ew epistemolog e. Malûmatekî tîne, ser malûmate dibê malûmatê falan kesê a ev e, ev e, ev e, ev e dibêje yani. Ama filozof evekî duwar çêdike. Mesela bi wî nerînê wextekî dinêrin Kant filozof e an ne filozof e? Ne wisa niha tiştekî tê ew kirin. Îja niha wextekî îro em binêrin yani îlahiyatî îro ya zaten navê wî pê ye. Teolojî. Yani xusûsen tamam em vanan ba wextekî ew bikin em ê xwe bixapînin. Çünkü evana ne ilm in. Ev tiştekî cuda ye. Piştî 1800 virdatir sîstemkî guhiriye, bi guhirandina sîstemê ve êdî sîstem ruhbaniyet daye avakirin. Yani İslamê de ruhbaniyeta ku em bên Ewropayê de hebû pêşî 1800 yani şoreşa Fransayê nava Müslümanan de mixabin piştî 1800 virdatir peyda bûye yani. Çünkü wextekî medrese ji dewletê hatin derketin. Çünkü 1800 virdatir devlet devletekî Almanî yani laisizm e. Na laisizma cumhuriyetê û yabana farka wî çi ye? Em çira vana dibêjin ji bo ku em medresê fehm bikin berê. Yani tamam. Farka ev e wana bêdîntî îcbar nedikirin, wana bêdîntî îcbar kirin. Farka laisizma van ev e yani. Çünkü bi Türkî kamusal alanda İslam tam 1839 da bi resmen hatiye derketin yani. Mahmud ve dest pê kiriye 1899 kamusal alanda İslam hatiye derketin. Çıra? Çünkü mezunê medrese nabe asker, nabe müdür, nabe mesela tam em bêjin paşa, nabe vezir. Ki dibe paşa tam vezir? Robert Koleji, San Francisco, tam San Joseph, nizam çı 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 ev. Yani mektep. Yani rahneyê ki Üstad Rahimullah jî dike, rahneyê ne ji bo islahê medresane. Rahneyê ji bo wan mektebê ladînî bû. Eger hûn vana islah nekin, hûn ê bibin bêdîn. Ê rast e raştî û dîrokî me re dibêje wisa bûye. Na ramanê medresê tam bingeha wê Devlet-i Osmaniyan tam pêşiya 1800 idara medresan bû. Yani ji bo çi wextekî devlet hebe, devlet hebe, devletê de çi lazim e? Hukuk lazim e. Devletê de çi lazim e? Ekonomik lazim e. Devletê de çi lazim e? Yani siyaset lazım e, mülkiye heye, işte seyfiye, askeriye wî heye. Evana bir ilim dibin mi? Nexir. Evan yekî vana tam karê vana pêk bînen bê bürokrasiya devletê jî be wan dema. Yeme yê mîran xususan yê mîran tam çünkü mîrê me jî her yekî wan devlet bûn yani her yekî wan de jî vakfê wan hebû. Karakterê medresê Müslümanan da wê demê de wate ev devletekî ha hebe baş ne baş ew tiştekî din. Ya ama ji bo famkirina sistemê evê em dibînin ha bo vana zanist lazim bû. Mekteb tune bûn, di çi de vana derketin? Medresen de derketin. Ji qasê sistema medreseyê Osmaniyan da jî 14 medreseyan da 8 hebê wan bürokrat radikirin. Yani 8 medreseyên tam semaniye saxin dibêjin bana tam bürokrat radikirin. Bürokrat kî ye? Yekî idare devletê dikin. Ama piştî 1800 ev ji holê rabû. Kurdan da jî taybetî mesela medrese Bitlisê, yê Cizîra Botan, yê Diyarbakırê, yê Vanê, em bên tam tamamı yê Behdînan mesela tam wextekî vana jî mêzetkî girêdarê mîran e. Mesela Anadolu'ya da bi Türkî yê karê min karê kitêbana jî mesela tam sahaftiya min jî heye. Yani heta niha Kurdistanê de vakfekî yê Kurdan resmiyetê de navê wî tune. Yek tenê tam yek tenê bi xêra kî ew jî ket hevalekî serxebitin Şeyh Hasanê Banûkê Bitlisê yani ew wî 1800 da dîrokê wextek em hafiza xwe ew nekin yani wanakî ew kirin Sarı Selim Paşa temamê medrese Vakfê Kurdistanê gişî gasp kir çünkü Mahmud evqaf nezaretî ava kir. Evqaf nezaretî ki ava kirin, mîretîkî xirab kirin, ew vakfê sivîl ki hebûn gişik devletê bi hîlan ve ser xwe ve da tapû kirin. Yek ji wan Sarı Selim Paşa ye. Sarı Selim Paşa tamamı vakfê Serhadê yani Muş, Alê Bitlis, Wan, heta Erdoğan Wan derdora Erzurum. Yani îro mesela cihekî Banûkîtê de dijîn nêzî tam 80 gund. Yani yekî em pê dizanin, yekî em pê nizanin jî tam artı awdî nêzî 80 gund. Evana araziyê wan giştî devlet bisirê gasp dike. Behîla ma tapî ser xwe dike. Çünkü sistem ki guran edil be çi mirti rakı Arnavutluğu rabu bira rabu. Na ev vakit ki juhuli rabun malbata til yani mala eva tam Şeyh Banu Hasan Banuki bu gireda Korkut nad bejin vura Hanka vi medresa ki vura bu Şeyh Ali Şeyh Mustafa Eyvan tam bu dema Abdülmecid da dest bi mahkemeye dikin. Dest bi mahkemeye dikin. Çünkü devleti gasip dike ev dava hatta hazar nesil 15 û 16 didome. Hikmetekî burada Güney Afrika'da Ebu Bekir Ratip Efendi heye. Halkı şehre Zoriye. Mesela. Tamam mı? Şehre Zori radivet Erzurum'e diğer akrabayı banuki Vata ev mesele derdikeve evi mümasil dişinin İstanbul'u. Yani mümasil ve avukat. Vata tevra tam Kraliçe Victoria Abdülmecid ra beri Müslümanı Güney Afrika'ya bejin mera alimeki bişini bira din hinime bikin. Alimi metimi bira denk nakin. Du sal se sal dibore Kraliçe Victoria ki dixaze tam ev beje çi agir dikeve pesirivi ya em çam yeki bibinin. Ye îro jî usane. Tu bixwazi tiştek tine ama Victoria tiştekî bibije agir disa dikeve pesirî wan. Mesela yani tamam mı? Ju qasê agir dikeve pesirî wan çi bikin. İstanbul'u digerin ev demi ev Ahmet Cevdet Paşa meşhur heye. Ev Abdülmecid Raddi Kürdistan edili alimeki mümessil yani muhami avukatı malbata banuki anlatıyor bira. Zamanı biyani jî dizane dibe em dikarin biya bişinin. Mana üçiye yani rüşvet teklif dikin. Yani mana kadın. Beli Şeyh Ebu Bekir tam efendi vazife kabul dike fermaneki derdi kede. Bi bereketa wî vakfekî Kurdistanê bi kanuni hatî tescil kirin. Yani Sarı Selim gasp dike, tamam mı? Piştî 30 sala paşê tescilekî tê kirin. Ew tescil îro yani arşîvanda heye. Eva çıra edbin çünkü vakfa Şeyh Hasan Banuki ta digêje Mervaniyan. Yani mana çiye yani? Nezi 800 sal. Nezi nesil sale. Nesil sale kurdan da vakfeki medresan hediye yani. Ev tişteki balkeşe. Yani ev abi. Cenab mesela Ebu Bekir Şehrezuri ne Şehrezuri'ye kahraman bir Türk Güney Afrika'da İslam hizmeti yaptı. Eğer Kürt ne zaman yani evi şifayı gereken terk bikin, kültüre şifayı mala meşevutan diye. Yani tişta em notu xu bigirin û vana mera lazımın. Çiye mera başê tam em dikan ser vana bixebitin. Ev kahraman Kurdekî tu nezan bi kahraman dibe Türk. O başê jî kesî re gereken dijinê xwe nekin. Eğer tu nexebitî ev aviya vala bêyê yekî bir tijî bike. Ev xayî derkeve. Cenab el medrese malbata banukiya nezi hazretam nesil sal. Yani burada xirabiye ki da başıttı ki meraçi. Ve gidim belki ben yedina jini bu. Jü kase çıra medrese eva bu tişteki zaruri, milekti de zaruriye, devleti de zaruriye, yani jiyanı da zaruriye. Tu diaspora hiçbir zaruret ete. Ve ki cuhuyan diasporadan bun, mesela şunun kuderede çune sinagogi xo, hahami xo muhafaza kirme. Çünkü zagona ve kanuna evet. Emci Müslümanın emci gerek iyi xu bir Parisini. Ama vaktaki nizam bir çift gibi Parisini. Vızid bir parsek. Yani ne Parisini bir parsek. Parsek diyece yani tişteki levtiye yani. Öyle nikahı tişteki inşaatı yani. Mesela tam cukası ilim ve zemana ilmi çiye emci bu fetinin ser tam müfredat medresan yani çıra medrese mektebi ruhaniyeti nine, ruhaniyet nine, teşe hazar haysidi. Yani mesela Selahaddin Eyyubi mezetki, tamam mı? 15 sali kuda eğer Selahaddin. Nebiyaba serokê dewletê ew ê bibiyaba mujtehidekî mezin di hiqûqê de. Yani ew jî medrese xandiye. Seydayê wî jî tamam Şeyh Necmettin Şirazî ye. Yani heft salî heta 15 20 salî bû û di heta heyata xwe gişî dîsa wisa ye. Yani. Na mesela Samsat heye na Adiyamanê de binê avê de dimîne. Mesela Muwatta İmam Malik Medîneyê tê nivîsandin, hifza wî Samsatê tê kirinê, şerhê wî Şamsatê de tê kirinê. Kurd wî gelê wî gamê de malî mezhebê Malîkiyan de Kurd hene. Yani ewa wî yani tiştekî cuda heye ewa wî de tamam mı? Ji qasê niha ilim danasiya ilmê çi ye? Medrese me got zarureta ilmê çêbû ilim çi ye? Çira wan dema ilim zor, zor dide insan çan Gazalî dibe tamam me xand ji bo dunê ewî me fetlan ji bo Xwedê. Yani ilim. Wata heqîqeten ji wisa be filozofê bi insaf ji wisa ne. Mesela tê filozofekî hemberê paganîzmê derketine waran re ateîst tê gotin. Ama ateîstî îro ne ew in. Ateîstî îro re wextekî em bêjin wekî wan filozofana wan filozofa re heqaret e. Ew filozofiya xwe bi ew dike. Yani yekî Nietzscheyê bixwîne bibe ateîst ew ne însan e. Qasî Nietzsche gerek here tam dêrê de bixwîne heta 20 salê xwe Latînî hîn bibe, Grekî hîn bibe, İbranî hîn bibe û temelê dînê filetiyê giştî baş hîn bibe paşê tamir gişkî çi bike birêzîne. Ew filetî re xeber dide. Ew decalekî dibe ew papaz in. Decalekî dibe Vatikan e. Ne Müslümana re dibêje. Na mesela yekî na îro Nietzsche bixwîne nihilîstî ateîstî bike ew Nietzsche re heqaret e. Nietzsche nêzî me ye ew dûrê me ye. Ama ne din em dibêjin îcar. Nietzsche di vê hêlê ve nêzî me ye. Dixwaze ku vê ew ê derkeve. Ama yekî Nietzscheyê dixwîne û tam em bên ramanê, fikrê, dogma İslamê re ew bike, ew dûrê me ye. Ew heqaretê Nietzsche re dike, ne ku ji me yani. Çünkü ku derê disekînê bi çi ew dike. Ew bi van zimana ve çi Latîniye, Grekiye, İbraniye xandiye û daketiye bingehê tam ramanê filetiyê baweriya wê û dibê heva xapandina insan hene. Deccaltiye dibê yani. Zaten wate deccal ew bixwîne kitêbeke zaf baş e. Yani tamamê wan papazan re dibê deccal. Yani manavi ev e yani. Mesela na ev ya bixwînin û em bêjin van mesela em xwe Müslümana bavê xwe re kalê xwe re bêjin deccal ya wan tiştekî beradayî yani. Em ne şartê me ye yani. Cûqasê niha burada ew avê ser ilmê. Tam ilim danasiya wî çi ye ki me tam Müslümanê Kurd yani hususan yani nava nava alema İslamê de tam hükümdarî du tişt bû. Hükümdariya ilmê heye û hükümdariya saltanatê heye. Kurd hükümdariya ilmê heta îro jî destî wan de heye. Ne huner nava Mısrê jî, Arabistanê jî, İranê jî, Hindistanê jî, mesela Güney Afrika me bas kir, Ebu Bekir Efendi mesela. Tamam mı? O Türkiye jî, civatekî kîjan ew bikî, kevrekî bilind bike, alimekî Kurd bilind de derkeve. Kevrekî tene ha, zêde na. Tamam. Ha, eva tiştekî baş e. Çira me re elî tiştekî daye, ev jî tam taybetiyekî Xwedê Teala Kurdan re ew kiriye. Ji wî qasî danasiya ilmê çi ye, ilim çi ye? Mesela niha em îro kî dixwînin müsbet û menfî ilimler. Ne wisa tasnîfekî aha ew dikin. Yani ilmê fenni û ilmê dînî. Ya tasnîfeke aha ça ye, eva tamı zaten İslamî nîne. Yani ev tasnif tasnifeka beradayı em ne yê isma eva tamam pozitivizme. Rast e. Yani der usaya, mektep usaya. Ama medrese da ne usane, İslam'ı da ne usaya. Yani dibe çi zanina tiştekî zarar bide û zanina tiştekî faide bide. Hem dünyada hem ahiretinde. Peki Nabir Gazali dibêje insanekî bê tıp haram e, matematik haram e, ev astronomi haram e. Ev ahmaq e meriv yara gerek bir meşgul nebe. Mesela îro dibêjin çi Gazali dibêjin aqlê Müslümana ew kiriye. Ya eva tiştekî zaten kî bikare bêje tıp haram e. Dibê niha dibê hinek alimê dema xwe re ewana re tu bêjî doktortî hekîmtiya filan caiz e ew bêjî ne caiz e. Fakat kesek jî naçe tibbê naxwîne. Halbuki xwendina tibbê farz e. Xwendina matematîkê farz e. Çira? Mesela feraiz, ilmê feraizê, mîratê Müslümanan ra bê matematîk nayê kirin. Armanc çi ye? Dibê aletê wî matematîk e. Gerek tu yê bizanbî, farz e. Astronomî farz e. Çira? Mehê dikê bizanbî, rojê dikê bizanbî, qibleyê dikê bizanbî. Çûçû cikê yani başûr, bakur, roj hala roj ava nizanbî dikê çand nimêj bikî. Û meyan çand dikê takîb bikî. Evana umdenen yani. Alet û armanc ilmê de hene. Evana tiştê alet ra Gazalîkî dibê, yekî bêjin vana heram e ew ehmeq e pê meşgûl nebin dibê. Ama mesela teolojî dibê me re ne lazim e. İlahiyata felsefê me re ne lazim e yani. Mana wî ev e. Yani ilahiyata felsefê me re ne lazim e. Ama wekî din felsefe nava xwe de mantiq e, exlaq e, siyaset e, matematîk e, geometrî ye, şîr e, xitabet e. Evana zaten însan de heye. Yekî bêje evana cê ne caiz e û ne însan e. Me Gazalî wisa dibêje yani. Evan ne caiz e bêje ev cî ne însan e. Mesela Cenab vir de danasiya ilmekî got zerar û menfaat, zanîna zerar û menfaat. Na vir de dibê însanekî bû tabîb însana re fayda wî çêbû û însanekî bû mufesîr riyakarî kir însan xepand. Kîjanî wan ê here bihiştê? Herdê da tabîbê bo roza Xwedê kî kiriya ew ê here bihiştê yani. Ama mêzet kî zahirî û de ew jî bi îlmê dînî ve meşgûl bîye ew here tam duzexê yani. Yani demek vir de menfaat û yararê ve serbikî ew bû eva wesî demekî îlim, medrese ciyê ruhbantiyê nibû. Xandinê wan îja niha em ê ser mufredatan hêdê hêdê ew bikin kanê çi kitêb hatine xandin kî wan re em ew bikin îja. Destpêkê de malûm tam kitêb mesela tên xandin yekê me xandin dema me de mesela dest bi Qur'anê dikin paşê mewlûda Kurdî dixwînin yê Kurd yani mesela ew dikin paşê Nûbihara Piçûkan yê Şêx Ehmedê Xanê paşê yani tam Nehcül Enama Mela Xelîlê Siîrdî Kurdî ye yani eqîda Müslümana tu gute renutlu beyana fasîh wisa dest pê dike yani tam ew wî hinek çiyan de jî yê Mela Ehmedê Xanê tê xandin eqîda wî hinek çiyan de jî mesela cêrê yani Kurdistana tam Iraqê de yani Mela tam Mehmûd heye yê Kurdê wan dera melayê wan henin ew tê xandinê ama muşterek ew wan çi ye evî re qonaxa yekamîn dibêjin qonaxa yekemîn yani sinifa yekemîn wekî îbtîda yani dest pê dike hurûfê erebî ve Quran, Mewlûd, Nûbihara Piçûkan, paşê Nehcül Enam yan jî Ehmedê Xanê ewa wê. Yani Kurd mesela Xanê piştî Xanê nêzî 400 sal e yani tam 375 sal e 50 sal e yani Nûbihara Piçûkan nava Kurdan de ders tê xandinê. Çünkü ferheng e. Hêla pedagojîk jî hînbûna ziman yani terbiyeyê jî mesela dibên çi ziman çan bê ava hînkirin. Yani ferqa me Türkan medreseyê Türkan de ev cudatiyeka me heye. Em berê mantiqê ziman hîn nabin. Em berê lûgat hîn dibin. Türkan da jî ev hebû berê medreseyê de paşê wan da rabû. Na tune. Nêzî 100 sala wan da tune. Ew jî tam tohfeyê Vehbî hebû nizam çi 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 tam wana jî wisa da xandinê sîstemekî bû. Ev hêle pedagojî tiştekî baş e. Çünkü wekî zarok dibêjî sêv tam nan pîvaz kitêb dibêjî zarok wî dike peyvan da. Bu qasê tam nêzî 1000 peyvê ber dike. Yani Nûbihara Piçûkan de çünkü iştiqaqa wan jî heye tam bi derxistinê wan her peyvekî nêzî 300 peyv jê derdikeve wate 100 peyv ve dibe 3000 peyv. 3000 peyv yani ew. Paşê tam awamila Cürcani avam şey emsile muhtelife. Yani emsile muhtelife hela sarfı iştikakı da tam etimoloji yani etimoloji zamanında mesela tam zafı wan her digre hinek çiyanda Arabi da etimolojiya kawiya cüda ciheye yani. Mesela hele etimolojiye çi heye mesela hatin ez hatin hati tu hati ev hat evana mesela dema na bori dema bê tam siga emri yani hatin te hat yani evana hepsinin tam etimoloji yani iştikakı ama tamamı zamanında yakın. Mesela hinek zamanında jî mesela tam çi heye ek digrin serê xwe da dawiya xwe da. Kurdî da jî heye. Xarin ve xarin mesela serê xwe da digrin mana digure yani. Ama Arabi da jî intikalê baban hene. Tamam mı? Ev jî 33 bab in, 36 bab in. Ewan mesela hêla ziman de şeş hebê wan mucerred in, tamam mı? Yê dina mezîd in. Evana întikal dikê, vê întikalan va mane tê guhurandin. Yani Eyyûbî. Mesela xelese xilas bû, exlese aramî bû. Mesela aramiyê de çi heye? Xilusiyet heye, paqijkirin heye yani. Mesela yani ew yani tamam mı? Wexta guhurandina baban bacı ew dibe du guhurin. Çû qasê emsileyê de ew wan epistemolojiya piçûk didin hînkirin. Yani tamam mı? Paşê awamîla Curcanî na wextekê hevok pê sazkirin. Mesela zimanê Erebî de, disa zimanê Hînd tamam şey Ewrop Aryaniyan de û tamam şey Aryan Hîndî de û Aryan Ewropiyan de mesela yeme em pêvî xwe digurin Hînd Ewropî nabêjim ez yani. Tam Hînd Aryanî nabêjim. Aryan Hîndî, Aryan Ewropî. Yani tamam çünkü Aryan merkezê de derketine çûne Rojava û çûne Rojhilat yani. Merkezê Aryanan Belx e. Tamam mı? Wextekî Hînd Aryan bêjî yani sanki koka me Hînd e. Nexêr. Yani tamam mı? Koka Aryanan Hint nîne. Hinekî Hindiyan niha koka wan Aryan in. Yani mesela dîrok tiştekî cuda ye. Yani tam we pergel ku da danî şaşîtî ser wî diçe yani. Yani ningê pergel. Mesela pêvekî ye ama mesela eva manayê dide guhurandin. Mesela em wextê bêjin Hint Ewropî manekî din ye. Aryan Ewropî hene, Aryan Hindî hene. Aryan Ewropî evan malum tamam mı? Evli Aryan Hindîcî Pencabîne tam nizam Belucin, Keşmîrin evana gişik Aryan Hindîne. Yani şey Aryan Hindîne çünkü wan dere yani. Eyvi. Çünkü qasê zimanê Aryan Hindiyan jî yê Ewropiyan de jî ekê wan tane serî de hene, ortê de hene, tam eyv de hene. Ama Erebî de jî evana cuda ne yani. Ja wextekî hevok pê sazkirin tu zimanekî de, tu zimanekî de tam tiştekî zimanê Samiyan de heye. Yani Sami, Erebî, Eberî, Aramî, Asur, Etopî, tam Qıptî, yani Kenanî, evana ki zimanê Samî ne. Vanan da tam hereke hene malum. Herf bêdeng in û deng hene. Ja wextekî hevoka saz bikin di wan de bandora hene. Yekê wan denga didin guhurandin wan re amîl dibêjin. Ji qasê destpêkê de amîlan dixwînin. Ev jî kitêbek ye, du me falan diçe. Paşê dest bi gramerê dikin, Sadullah Küçük heye, Şerûmonî, Sadînî, êdî heta Molla Camî gramera Erebî dixwînin. Niha kitêb aha ne ev müfredata dawiye vî tam ya nû ye, yani nû mana wî tam ser 60 sal falan e yani. Ew wî yani dîroka vî müfredatekî ez bêjim. Beriya vî pêşiya 1800 muxabin yani dîroka Kurdistanê de müfredatê medreseyê me nava Müslümanan de zêde yani tam ew wî ne kirin ama rêyekî wî heye mesela kitêbê tıbbî hene, kitêbê hendeseyê hene, kitêbê em bêjin tam astronomî hene, matematîk hene. Dibê mesela Wanê de falanca medreseyê de hatiye istinsahkirin. Mana wî çi ye? Mesela istinsah testekî jê dinivîsîne xwe re. Çünkü demê fotokopi tune bû, çapxane tune bû. Şagirt bi xwe dinivîsînin kitêbê xwe. Yani mana wî ev van medresan de ev îlim jî hatine xwendin. Mesela coğrafya hene, Ebu Bekir Razi, Eşirazi, tam şey Cezeri mesela malum, ev Fuat Sezgin heye Almanya'ya dijî, kitêbeka heye ser robota. Ew kitêb mesela medresa sor da hatiye nivîsandin. Yani tiştekî din jî bêjim, ça intikala wî Süleymaniye'ye hatiye kirin, Mîr Ebdalê Bitlisê. Wextekî Osmanlıyan tam Mîrê Bitlisê kî şelandin, nêzî de barê deven kitêb anîn İstanbulê. Ew kitêb mîrata Mîr Ebdalê Bitlisê ye. Yani Evliya Çelebi seyahatnameyê de bixwînin, bi wexta behsa qesra tam Mîrê Bitlisê kî dike, qesra İstanbulê ne qasana muzeyyene ew e yani. Çünkü mîrtî wekî mînanê feodalite wisa tê me re ew kirin. Feodalite piştî Mahmud hate ava kirin. Çünkü sistem ki guhuran, alîkarê sistemê wekî mînan qorucî başê girtin. Türkan jî, Arnavutan jî, Kurdan jî, Ereban da jî feodalite bi vî tarî ve dest pê dike. Çünkü sistema sipahîtiyê mîrtiyekî guhuran erd tapiyê ser wan kir. Bûn feodal. Yani çünkü feodalite diğer kapitalizmê geç bû. Abi. Ya bir sistema kanuye. Yani abi. Şu qasê. Yani tamam e, Mîr Ebdal yani ew bixwe jî dibê nêzî 113 kitêbî wî bixwe nivîsiye. Ama mixabin tamam e zafê wan hatine windakirin nayê dîtin, nizanim. Zimanekî nayê naskirin, tamam e nayê zanîn yan Farisiye yan Erebiye yan jî zimanê çûçika ye. Yani kesek pê fam nake, nehatine qeydkirin jî. Belkî pêşiya 60 salan salê, belê 70 salan berê zafê wan jî winda bûne. Yani ye Süleymaniye'deki hatun intikam kiri yani. Şu kası mesela tamam çıra em abone aldıkın çünkü ilim vaktaki go bu menfaat insan. Bu menfaat insan. Bu menfaat zindiyan. Yani ne hasıman em bir merkezi de insan ji em daynin evci tişteki beradayı. Çünkü vakte caran tişteye bu menfaat insana ama henci insana ekoloji ra zarara wî heye, zindiyan ra zarara wî heye, ajalan ra zarara wî heye. Yani faide mutala, faide bi me Müslümana jî ne tenî insana yani. Yani farka me humanite jî ev e yani. Çünkü fark humanite ew tenê faide insan difikire. Ji qasê şoreşa Amerika yani devrim ew sistema Amerikayê paşê şoreşa tam Fransayê paşê Marksizm. Ev her sê ling tam îro mala dunê şewitandine. Çünkü iktidar destê wan e. Müslüman ne muktedir, tinin. Yani hele din mabataki mezevki. Çünkü ev sade tam fayda insan fikire yani. İnsana fayda evvel bira yedina çilbe bira Başetti bir fayda mı çilbe yedini çilbe bira Yani ev sistem bu satış bulayacak. Mesela hele bavarici em bugün filleti vaktaki bu fikri debe insan vakta be düne kırış de düne. O lazım me limera farze em düne pakış bikin jivan kırışat. Biçi yan vaftize yan bu kuştini. Şerek iro düne dacı digerin belki binge iman da ev tiştege. Yani mesela tamam vahşete Daesh o vahşete van filan farkı van tine. Ama mesela Daesh vahşet duhuye em ne guam müdafaa Daesh'e dikin. Yani tişteki usa şekli ki dizinde kurin ama eva değil ve şartın. Çünkü eva tişte psikolojiye, ruhiye, tamam gerçi psikolojiye var, ruhiyatı var hani yani. E mesela cuvataki bece xenci me insan tine, e ve mala malavi abla zaten tam em ne insanın. Ev jî tam tiştekî nikarin ew bikin. Yani aha bikin. Em Müslüman jî bêjin eger xenci me ne insan heye, hukuk, zagon tenê Müslümanlara em ya cihûne ya filane. Em ne Müslüman. Bak mana kavi yani çi? Belê em Müslümanın dogma henen, zagon hene, asimle din jî nikarî bikî. İslam tiştekî hadir. La ikrahe fi din. Bak tebeyyene rüşd. Yani piştekî tam beyan bu dinde ikrah tine. Nikarî icbar bikî. Yani ev Yani mana avi çiye? Asimle nikarî bikî. Abi dilê xwe wexta tu bibî insan gıpta ete bike, bile peyrevi te baş e ama ne bu? Nikarî zorla bikî. Eğer de bike em ji farka me cû filan tine yani. Mana kadın çünkü ilim eva gibi ilmiye. Çünkü peygamber biçi taassuba din jî caiz nîne yani. Mana ya din jî mana jiyane. Jiyana me çiye dinê me ew e yani. Eva diseba hêla medrese wexta kem bifikirin pêşe hezar tam heys hezar heys dî dê bab kalê me digotin çi ya miriye neşûtin guneye. Tam hekî ku cûjka ne ew neşkînin guneye. Wexta em biçûne zeviyan temlî dikirin. Helin henin tam zeviyan da lingê xwe muqat bibin tam hekî wan neşkînin. Yani eva tiştekî dinê ye yani. Îro ji dibe hêlînê govercîna şifaya here gişkî kom bike. Dibe nizam çi zarar e lê de gişkî bikuje. Ekoloji xirab bû, heva xirab bû, tamam ewr xirab bû, insan xirab bû, bu fayda insan. Ev bu fayda insanı usulü baş e. Bira ev herin bihuşt, ev bihuşt geri menay. Yani mana cüqası medrese hela ilmi, hela ilmi da ama ilim çima ve demê Müslümanlara evi da îro çima hem pêş var naçin. Yani demek ki ev ne bu ne edi iktidar nine, muhtadir nine bi hela İslamiyeti vataki ilimci ve iktidariye bi sulhe bi sükuneti va geçti yani. Pişti vataki gramer xirasku mantık tespit edikin. Mesela mantık da ekol işte hene tamam ekolu en bejin çeye Platon ye Aristo meşai o işraki mesela heye tamam meşai formal ye tam işrakiya un formal yani tam evavi. Mesela. Mantık dest pê watekê me dest pê bikin ta mantıqê de İsa gocî yani me eva ekola işrak çê meşaiyan yani Aristo formel. Tamam ser wê mesela berê çi dike kurtasî mantıqekî dibe şemsiye heye, burhan heye, sullem heye, nizam çi nêzî 7-8 kitêb tê xandin. Çünkü mesela Gazali dibe hêlek din va men la mantıqa lehu la itibare bi ilmi. Kesekî mantıqı nizam be ilmî tune. Çünkü mantık teraziye, teraziya raman e. Çand gramer teraziya xeberdanê ye. Eger tu gramer nizam bî nizanî rast binivîsî şart e, farz e. Kîjan ziman dibe bira be. Gramer hînbûn farz e wî kesî re. Eger nivîskar be jê re farz e yani. Yani tiştekî mühim e. Ji bo parastina zimanê wî jî yani. Bilxasê êca tam parastina raman jî bi mantık e. Eger gramera rama dem ramanê fikrê jî mantık e. Eger ki mantıqî nizan be, nizane bifikire. İlmî wî ra îtibar tune. Wî qasê çünkü qanûn, îctihad, nizam çi, qiyas, evana mesela hêla hukûkê. Ev tiştî din heye, mücadele heye, fehm heye, dunê heye, insan heye. Yani bo ku muhatabê xwe ra derdê xwe bêjî, ifade bikî, rast ifade bikî, mantık lazim e. Fikrê te çi ye? Yani rojekî spî bêjî, rojekî reş bêjî, rojekî sor bêjî nabe yani. Yani insan dibe rewşa xwe da, hayata xwe da, fikrê wî da çi hebe geçti dibe. Yani zêdetir dibe. Fakat fikir guhurandin jî dibe. Ama bi sistemekî gerek dibe yani. Ew Mevlana Cami Kudüs'e Surrahu ew jî Kurdekî Xorasanê ye, ew wisa dibêje Baharistanê de eger dibê Sûfî rengê xwe zatî neke derkeve sokak pazara binê bandora rengê kesan kesê din dayê bimîne. Tu wisa rengê xwe jî winda dikî. Yani ju qasê gerek insan rengê xwe bizanbe û diger rengê din va jî xwe bixemilîne wê. Ama rengê te zuha nebiye tu derkevî derva qirêj bibî. Spî be û qirêj bibe. Êdî ew ne spî ye yani. Ama rengê xwe zatî bikî başê tam çi diger dengê rengê din jî xwe bixemilî yani. Ca mantık bî ba tam çû. Ca em tê münazara. Yani hela felsefi mesela mezediki münazara diyalekt. Yani Aristo'da topikler dibêjin kitêbeke awî diyalektê da ji wî da jî nêzî 6-7 kitêb mesela tên xandin. Navê wana giştî mikarim ew bikim. Tamam mesela ev medrese sistemekî bû yani. Yani caran kêm caran zêde. Ji watekî digot meleyê donze in yani nêzî 15 sal vana dixandin. Piştî wî dest bi ilmê dikirin. Piştî wî dest bi ilmê dikirin. Mana çi ye? Yani dest bi doktorayê dikirin. İhtisas. Ama hê daha kitêbê rêzê ye. Yani ibtidaye, destpêk, navîn, lise, üniversite. Wisa wextekî bifikirin nav hevde. Paşê doktora wî çi ye? İhtisas e. Kîjan? Tıp be tıp, kelam be kelam, tefsir be tefsir, hukuk be hukuk. Yek ihtisasekî dike bike. Yani ev akıla. Ka kabiliyata wî ser çi ye? Wî da ihtisasê dike yani. Ja destpêkê de heta mantıqê mefaqiye tam taleben ra me digot çi? Feqîh. Yani literatura me da piştê mantıqê dibe talib. Êdî bû talib. Tamam mı? Piştê münazara, cedel yani tamam mı? Münakaşa yani xandin tamam mı? Hikmeta felsefekî dest pê dike dibe müsteid. Yani êdî amadeyekî dibe mamoste, müderris. Yani adaya dibe doktora xwe bike yani mana ihtisasê. Bu müsteid. Demek ki fakat talep tamam mı? Fakir talep müsteid. Başı müntehi xilas kir tamam mı? İcazet kir êdî ihtisasa xwe kir dikare bibe müderris. Yani bu amelati bike dibe müderris. Dikare êdî xwe ra feqiyan kom bike ders bide. Piştî wî me got çi hikmeta felsefe mesela tam felsefe da ca felsefe me got çi yani dibe yani tam ayan mevcudat rewşa ayan mevcudata wextekî bikî yani tam ev hêla zanistê vücuda wî yan gaybiye yan tam berçaviye. Ey gaybi jî mesela tam ser vî dikî bifikirî dibe yani. Tamam mı? Çi ye? Ramanekî felsefi sistema felsefe. Mesela. Atomê atom cuzê atomê ê dema felsefîlozofan de jî hatiye nîqaşkirin. Yani eva wate însan hebû heye yani îro jî heye. Yani tu bêjî yaw heyran tam e Müslüman yani hemberê atomê bû. Belê ev atoma ki Hiroşimayê de hatiye avêtin em hemberî wî ne. Ev şerê yekemînê ki hatiye kirin em hemberî wî ne. Şerê duemînê ki hatiye kirin em hemberî wî ne. Şerê sêemînê ki navê terorîzmê ve tê kirin em hemberî wî ne. Çünkü ev ne ji bo fayda insanan e. Eger bo fayda insanan bebe çünkü kainat gerdûn bi me bi me wekî cesedî însan e. İnsaniyet ruhê gerdûn e. Wate insaniyet buha buha xwe bikuje ev ne fayda însan e. Ev tiştekî cuda ye. Medeniyet yani hêla medeniyetê jî evane hev cuda ne yani. Ev medeniyeteke wahşetê ye. Yani evet. Em ev xilas bikin. Tam êdî birdekî hat ser hikmeta ziman ka ziman çi avayê tê ew kirin. Yani tam pê bi çi avayê hatiye avakirin. İnsan dikarin pêva çêkin an Xwedê daye zanîn. Yani tam ilmekî tê gotin ilmi vade. Yani eva zaten xêncî Erebî de jî kes tine Aristo hinek derdorê wî geriyaye tam ew biye wekî din tine. Ja paşê arûz heye, hendese heye, hesabe, heyete, astronomiye evana ihtisasını dî. Paşê tefsire, hadise eva ilmi ihtisasını. Evana hatine xandin. Yani ne ama mesela Seyday min tam rahimehullah vate em çün cemi wana dema xuda feleket jî xandine, matematik jî xandine. Çıra? Çünkü Türkiye nizam bu alaka wan mektebê tine bûn yani tam Seyda hezar nesil tam not sisyan da şest heft salê xwe vefat kir. Tam ama wê demê demekî ne dûre jî. Demek klasik astronomi hatiye xandinê. Fakat yeme devam eda êdî tine. Na kısmekî van dera medreseyekî na Kurdistanê de hene yani ekolê Bitlisê, ekolê Cizra Botan, ekolê Diyarbakırê, ekolê Muşê, yê Vanê, yê Dom, yê Bazîdê vana hatin rakirin. Yani sistem bi tiştekî cudatî var, tam sistemê hinek sistemê kurdewarî bi hîlen va, bi tiştê din va dan rakirin. Hinek medrese hene îro mesela Erebî tê xandin ama mesela van da ewa ku em sistema ki usul, usula ku şirova kirina ku ser sistema Kurde hatiye ewa mesela dema seyda da seyda bu em 5-6 hebmanê. Em jî nava şakirtê van ewan da servî ekolê da îro yan sê heb yan çar heb var yani. Ama tiştekî din em bas dikin yani. Ser ekol. Çan Heidelberg Almanya'da ekole, Sorbonne ekole, Oxford ekole, Bitlis'i Diroka Kurdistan'da da ekol ekol mezine. Mesela ser Bitlis'i dikarın em tamam. Yani de bermena merci bikin hela irfanı, hela akli, hela her tişti der. Tiştekî din yani. Ja mesela tam cüqası ev ekol hatınında kır. Cizre ekol eki cüdaya. Mesela ev hatınında kır. Navi medrese heye çar Şeyh Hüseyin Cisri dibe şehadet aman muhtacı şehadetiye. Navi medrese an hene ama medrese buha muhtacı medresane yok. Yani hela tişte gidin var. Aya Kürt buhacı bir hele var, taybetiyan var, istifade nekin. Mesela zav tişten evdikin gerek mesela tam Kürt euro İmam Hatip ve mektebek ve hela medreseci bir fikrin medrese taybeti gerek bir ev kirin yani. Çünkü ev izin iro heye. Nama Kurdan da gerek ev fikri çevirin yani. Çünkü dirokame tevhid u tedrisat eva edi binge havi hat şekirin. Rakirin yani. Pişti mela bunçı bu melay cerre. Vataki bu melay cerre fakir keçi bike Harın etken mezebike yani mecbur zar heye, jin heye, kur heye, kız heye. Yani vataki ez zevcim kızapim gu ya ma ma usaken ya gu yani melad zevce em gu kalkite ne zevce tudu bu. Yani tamam o sa fakir yani tam zihin yani usa yani evavi yani mele melek mi nehir yani. Yani tamam ey başı ya eva melehe ya mehapandın ya em xud xapinin. Em hayır meleği hoşi derneketin em hayır hoşi derneketin. Yani insan vata buha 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 derken bu sit kare yani. Vata em xu hay dernekemin ev bistinin navi medresi hebe ama kul devaliyeti de rahat. Em naberek bidin ecbestiyan hoş bestiyan. Eyvallah. Em. Navberek di meh çend deqa navberek di paşê bipirsin. Belê em dest pê bikin. Bi rastî mamoste ji ber ku yani mijar berfireh e ew jî ji neçarî wisa zû zû jî çû heqeten em demkê hinde têrê nake ew kitêbê ku behs kir belkî her yek bi serê xwe mijara konferansê kê be. Lê ji neçarî wisa ser re çû. Niha hûn dikarin bi pirsê xwe tiştê ku hûn bixwazin bêtir bîne ziman hûn dikarin pirs bikin. Em vê beşê wisa bi pirs û bersiva. Tabii mamoste sahaf e yanî ji ber ku tim nava kitêbê de bi taybetî jî ew kitêbê ku behs dike ê wan dewra ji ber tedî erebî dizane û zimanê di dizane wê hêlê de jî yanî Xwedî gelek agahiyê taybet e. Kerem bikin vê beşê jî hûn bipirsin bila mamoste bibersin. Kerem bikin mamoste. Mamoste te got her binê kevirê de alimek Kurd heye. Erê o qas alimê Kurd hene çima nav Rojhilata Navîn de o qas erdek mezin, nifûsek qelebalık, netewek Kurd çima nebûn dewlet? Ew yek. Ya du medreseyê Kurda da dîroka Kurd, pirtûka yani dersa Dersa dîroka Kurd çunku hişmendiya dîrok pir muhîm e. Hişmendiya civakî, dîrok, netewî pir muhîm e. Yanî tu dersê îslamî tebî her medreseyê de ya ereba ya farsa ya tirka ya her cî de dibe. Lê belê li wî dibistanê de li wî medreseyê de hişmendiya dîrok ya Kurda eger tune be, te biratiya îslaman Kurd dixapîne. Tenê Kurd biratiya İslam, ew slogana biratiya İslama Kurd dixapandin. Çima? Na malum yani tam de nava ev de piştî 1800 yani tam tiştekî ew bûye zaten tam Kurd şerê wan diğer yani tam em ne tenê Osmanlı, İran û Osmaniye müşterek piştî Qasr Şirin yani tam Xanê Rahmetullah got wê demê tiştekî dûrbînî yani tam kişf dike tam Kurdistan bû du qet. Yani aslında sulha Osmaniyan û Kurdan yani bin tam ewa seroktiya İdrisê Bitlîsî rehberiya wî tam wê demê tê qetandin maneka din wan. Çünkü Kurdan tam Türkê Şii û Türkê Sünnî di vir de Kurdistankî kirin du qet xanê ewê tişt dît. Yani ew tifaqiyekî bas dike. Fakat malum wan dema agahî ne ku wekî vê demê ye yani. Îro yani tam Amerika'da dizikek bilîze agahaya me lê çêdibe. Ama wan dema tiştekî daha zor e yani şartî wî evî wî. Û heta 1800 bi min bixwe jî Kurdan re rûmetderiya mezin ev e mîretiyê Kurdan dewlet in. Piştî 1800 hêlîna Kurdan hatiye şewitandin. Yani hêlîn êdî. Wekî mînanê tam moriya wateke em difikirin, tenê cîkî tam dikole çê dike, yek tê û hêlînê wî giştî bela dike. Piştî tam salan, du salan, sê salan, 10 salan nikare hêlînekî çê dike. Ja muhabin piştî Kurdkî hatin belakirin, ev zaten tiştekî tam devlet organize ye. Êdî Kurd bûn bê organize. Yani piştî mîretîkî holê rabûn, Kurd bê organize ma, bê serî ma. Bê serî ma navanda îro jî çand, mesela tam yandaş dibêjin, zirk dibêjin, pirt dibêjin, hinek tiştan dibêjin, wan deman de jî hene. Nava Kurdan de jî hinek insan menfaatê xwe cüz'î êdî pêşiya menfaatê umumî xistin. Yani tam ew de hinek ehlî ilmê de jî ev heye, em bêjin hinek zarê mîran de jî ev heye, neviyê mîran de jî ev heye yani. O nava Kurdan da jî ev heye, nava gelê dinan da jî ev heye. Yani hususiyetekî, taybiyetekî Kurdan tenê jî nîne yani. Ew abi. Jû Qasim, Tamam piştî ev hêlin mesela malbata me ev bixwe 180 100 sale mesela hêla mîrê mîra tam mîrê Mûşa Mehmet Emîn Bey ser hespê xwe hatiye kuştin hêla wî tam tevî wana şer kirine û hatine mişextî kirin ama pisman me dinê jî wisa bi devletê ve ew bûne îro jî hê dibin milletvekili yani. Yani tiştekî dibêjim yani tamam ama ne dîroka me de jî hene yê Türkan da jî hene yê Ereban da jî heye. Ji qasê hejmendiya dîrokê tiştekî mühim e seydayê me goyê me de tiştekî digot em bi îro deng dibêjin. Yani di destpêkê de min tiştekî got tamam yani taybetiya seyda digot çi em sê çar heb mane digot. Yani usa ew dikir yani tamam Ewana tişta bi goyê me de digotin. Yani alenî ha bi feqiyan re jî nikaribû bigotana. Çünkü yani ew mişextiyekî hatibû kirin malum piştî 1930 tamamê malbatê Kurdistanê yani tekliya wan bi Şeyh Said hebiye, tinnebiye, bi Koşkirê hebiye, Dersimê hebiye, tinnebiye fark nake. Gişî yekî pêşberiyê dikarin bikirin, gişî hatin mişextî kirin yani. Eva herbekî psikolojiye. Wekî mînanê malbatêkî henin mala wan de dem mêr hatine kuştin zarek tenê maye. Ew zar jî mezin dibe, em bêjin îro zarê wî heye. Ew psikolojîkî ye. Ev psikolojî me Kurdan re heye yani. Sedemekî îro em yani dîrokê em nizanim zêde pêşa yani tam berê ya ama îro sedemekî em nikarin yekatiya xwe ava bikin yek ev psikolojiyê hane. Gerek ev psikolojiye hane em zihnê xwe de bavêjin. O xandinekî pergelekî kurdewarî yani ruhê İslamî aqlê Kurdî. Yani tam me re ev jî lazim e yani. Yani pergela me serî gerek bimeşe. Ha îro jî mesela em dikarin bêjin ser navê kîjan îdeolojî dibe bira bibe. Mesela Kurdistana Sor dema Sovyetê de tam tamam gelan ra özellikli, hususiyetli, taybetî hatiye danînê ama xencê Kurdan. Kurd ra heşt me devlet me yan jî du sê sal e. Yani eva ne karekî ev e, tam ev tiştekî umûmî ye. Yani hêleka din welatê bifikirê emperyalizma çepîtî jî emperyalizma kapitalizmê jî her dik birdan muttefiqin yani. Yani şarka navîn tam em Kurdistanê de çand Kurdistan nehatiye avakirin Kurdistan pênc parçeye Kurdistana Kafkasyayê jî tam Stalin qedexe kiriye yani. Ev tiştekî din ye yani. Yani eva yani ha mesela kêmasiyê ne tenê yê me ye eva tiştekî umûmî ye. Yani bi min bixwe ez wisa difikirim tiştekî umûmî ye û zarareke mezin e Kurdan re. Îro jî Kurd psikolojiya xwe xirabî gerekî êdî zîhnê xwe de bavêje elhamdülillah êdî me re tam gumanekî çêbiye tam yani ewliyekî me re çêbiye êdî em dikarin binêrin. Kalkê me, apê me, xalê me nikaribû binêrin. Nizanibû, binê jî nizanibû. Yani sedem mezin ev in jî yani. Yani tam êdî em gerek xwe re bixebitin yani. Xebata me ya xwe re jî çi ye? Kurdistana coğrafi heye, Kurdistana siyasî heye. Yani Kurdistana hebûna Kurdistana siyasî îro elhamdülillah ji me re êdî dibe numûnek yani. Yani hêdî hêdî inşallah ew mezin be yani. Esas pirsa mamoste yani mesela tişkî wek şerefnamê dihat xwendin. Yani Evî dibêjim ben. Yani behsa îro nayem bêjin. Yani siyasî na. Mesela du sal berê. Em bi şerefname hingê hebû em dizanin. Yani gawa em xanî dixwînin em vê jî dibînin hayê dîrokê heye têk dîrok xandiye ku tişta dibêje. Mesela ev tişt medrese de dihatin xwendin. Be na evî Yani mesela çi alimê Kurd dîroka İslamê nivîsîne mesela dînewerî miza lê ser Kurda gelo tiştek nivîsîne. Mesela me got seydedar goy me da digotin. Yani mesela nêze 30 sal yani eva ama beriya wî hebû. Mana gişkinde eyvan hebûn mesela tam çira mesela wexta nehate zanînê mesela seyda me usa hebûn gund bi gund. Yani mesela vana çün rahma Xwedê gund bi gund kîjan aşî kîjan demê ji ku derê şandine ku derê. Yani eyvan gişkî. Yani mesela peki yani Revşenbirê Kurd, Seydayê Kurd, Memostayê Kurd, yê kevn, yê medresê de xelas kirine veya ders didin. Netewperweriya wan baweriya min kêm bû. Ruhê İslamî zêde bû. Ew baş e. Ama netewperwerî eger zêde biba, niha rewşa me îro wisa nedibû. Çima? Çima? Peki min wî civînê de ji me ew pir muhîm e çünkü. Şeyh Mahmud Berzencî dema 1919 da İngiliz, Fransız, Fransa tê Rojhilata Navîn. Kurd hemberê wan şer dike. Ereb Şerif Hüseyin Emîrê Mekkeyê. Malbata Hazreti Muhammed. Malbata wan. Berzencî jî wisa ye. Wisa ye. Berzencî Kurd e ew Ereb e. Yani Berzencî Kurd e ew Ereb e. Ewana def û zurna wana ew hemberê wan tên ama Kurd hemberê wan şer dike. Şeyh Mahmud Berzencî dîplomasî nekir destê xwe leqit. Ew belkî zêde ye, belkî ew xelet jî ye, ez ew ya nabêjim. Ama hemberê wan şer kir, dîplomasî nekir. Lê belê Şerif Hüseyin malbata Hazreti Muhammed dîplomasî çêkir, bû xwedî dewlet. Kurê wî mezin bû xwedî dewlet, kurê wî piçûk bû xwedî dewlet. Ya yek bû yê Suudi Arabistan, yek yê bû Ürdünê, yê din jî Irak. Bû yani yek bav, du kur bûn sê dewlet. Lê belê ronakbîrê me yê kevn, rewşenbîrê me, alîmê me ji bo Kurdîtî, ji bo netewperwerî, nibo ji bo Kurdistanî yani belkî kirina ama eger bikirina ev misafî halê Halê dema bak. Zaten hezar heysi. Halê me ne xerab, yani halê me pir xerab e. Rast e. Niha te tiştekî, niha tiştekî got. Te got ruhê İslamî, Aqlê ruhê Kurdî. Aqlê Kurdî. Belê. E peki netewa Kurd tenê İslam Evet, mesela- Alevi jî hene, Ama işte niha mesela- yê din jî hene, Hristiyan jî hene, Piskêka Musevi jî. Kurda ev e. Yani Kurdîtî berê gerek. İbrahim abi, piskêka Kurda ev e. Zaten qe nabe tiştekî dixwaze ev ya jî bike, ev ya jî bike, ev ya jî bike. Berê bi tiştekî ve tiştekî bike bira. Berê ew lazım e. Yani mesela daha qe tiştek tune, hêk tune, yani dîkî sor, mirişka reş, mirişka yeşil em nîqaşî dikin. Berê bira tiştek be. Ew ê tune jî insan e. Mafê wan jî gerek bê palisandin. Yani wextekî em dava tiştekî bikin û mafê wan ew ne insan in bêje, ev tiştek din e. Zaten Kurd sedemekî nikarin ser bikevin, sedemê wî herî mezin, wexta em dîrokê jî binêrin, hêk heye û cûcûka me dike derkeve reş e an spî ye. Bihêle care bira hêk derkeve. Ka spî ye reş e. Yani ewa mantıqî wî. Na evan tişt bi nisbetê zamanê netewetiya Kurda eger Şeyh Ubeydullah ser biketeva îro me bahsa Kurdistana Şeyh Ubeydullah bikirava. Eger Şeyh Said ser biketeva me îro bahsa Kurdistana Şeyh Said bikirava. Eger Qadir Muhammed ser biketeva me îro bahsa Kurdistana Qadir Muhammed bikirava. Eger evana netewî nebin em qey yek nînin. Yani Amberda Qadirê yani tamam yani vasiyeta Qadir Muhammed mexand. Eger ev netewî nebin em qey yek nînin. Yani hinekî din bajê Kurd gerekî tiştekî bike. Mesela Beşikçi Vahbi tiştekî. Yani tam ava hatiye kirin. Mesela tam em nimetekî ye û em bay van dera xeber didin van tiştan. Eva ev tiştekî ye. Ya Beşikçi Vahbi ava ava kiriye gelo tam aha mi bike. Nizam falan kese heqî wan nade. Ev ya bike naxê. Eva tiştekî ye. Yani eva wî yani. Em gerekî van tiştan yani hem nimete hem ew e, yani hêne din bajî em mesela piştî hezar nesil pênceyî. Bak em tiştekî bêjin tam gavka min Davut re jî got ew ê siyasî pişkî tam pirsgirêkê ew giran in. Ez bi xwe jî siyasetê zêde hez nakim. Yani ew ew jî. Fakat piştî hezar nesil pênceyî virdatir Kurd bi navê dîn û bê dîntî hatine xapandin. Îro jî tên xapandin. Her dik aliyan baş. Hê jî tê xapandin yani. Gerekî van her dik nexaşê xwe terk bikîne. Ne tenê bi dîna, piştî hezar nesil pênceyî virdatir. Beriya wê çi ne? Çünkü beriya wê şêr bûn, şer kirin, hatin kuştin, mişextî bûn, psîkolojî hatin hundakirin. Piştî wê ev tiştekî de bi dîn û bê dîntî tê xapandin. Îro wisa ye. Yani yemin ez îro jî biya raste rast dibêjim yani. Yani îro wisa ye. Yani em paş çûne yani. Zêde zêde. Zêde zêde. Hêza em nîqaşê xwe, mena nîqaşê xwe em bi xwe bi xwe ra dikin. Yani Berzencî jî nîqaşê xwe bi xwe bi xwe ra kiribû. Barzanî jî nîqaşê xwe bi xwe bi xwe ra kiribû. Yani Şêx Said jî û Şêxê Dinan jî nîqaşê xwe bi xwe bi xwe ra kiribû. Em gerekî dev ji vî nîqaşê berdin. Hê keye bêlin bila çûçka wî derkeve, sor derkeve, reş derkeve, spî derkeve em bibînin. Nîqaşê ber bi siyasetê ve here. Yani tu xwe jî Belê nana. Nana evî dibêjim yani ta em bêlin bila çûçuk derkeve. Çi dixke bila bike. Yani ez tiştekî din dibêjim size. Ez mijarê biguherînim. Bi rastî ez we pîroz dikim. Ewa xwe da gelek bi xwe sûd ji we girt. Di girîngiya ziman da hûn sekinîn. Ez pir te goye her kes ser tiştî ez jî ser ziman sekinim. Di gramera Kurdî di medresa tesrîfa kurmancî gelo di wî warê de tu karî me agahdar bikî ez wî mijarê Na mesela zaten dersê me ez wexta Almanya hatim kurmanciya min Almanî, Türkî û Kurdî teve bû. Yani mesela wexta min kurmancî xeber da du peyvê min kurmancî bû, çar hebî û Almanî bû, sê hebî û Türkî bû. Ev kurmanciyekî ez naxeberdim ez medresî. Yani ne hurfên Latînî ne tiştekî. Başê em vana me kar anî. Ha mesela çand kurmancî kar tê anîn. Yani em ders satır satır dixwînin. Yani hevok hevok. Hevokê berê peyv peyv tercüme dikin. Mesela elhamdülillahi rabbil alemin. Nabêje spas bo Xwedê Teala. Elham ham yani pesinayî. Pesinayî çi ye? Yani ismu mastar dibêje seyda me. Nabêje mastar. Çünkü mastar manayı çi? Pesinandine. Pesinayî tiştek dine bak. Bi ismu mastar. Yani awi. Başê dibê ji bo Xwedê ye, ji kuda derdikeve, herfî illetê ye. Evana mesela Kurdî di vî avayê me karaniye yani medresê. Zimanê da yani tam jiyaye. Ez pirsa ew ê dikim 1600 ew ê Elî Teremaxî û Belê pêşiya wan jî hene. Pêşiya wan jî hene. Fakat zafê wan hûn bûne. Em pê nizanin. Mesela Elî Teremaxî Teremaxî heye. Tam tertîba kurmancî heye, zuruf heye, kitêb hene, gramer hene, nehwa kurmancî heye. Yani tam eywan hene. Mesela yek jî Kurdistana Türkiye'ye tenê em pê dizanin. Kurdî İranê yê jêrê tam yani tam ew jî mesela Amedê ka çi ew kirine. Yek jî wan dera jî ev hene yani. Ziman eger yek tiştekî balkêş çi heye? Kurmancî, Kurdî zimanekî analîtîk e. Eger em qasê zimanê xwe xurt biyane em ê bibûyana dewlet. Em tiştekî din dibêjin niha disa yani em qasê zimanê xwe xurt biyane em dibûn dewlet. Çünkü zimanekî analîtîk e. Felsefî ye û tam xwe xeletan yani tam biyanîtiyê de parsandin bi xwe xwe. Yani ev jî taybetiyekî navbera Farsî û Kurdî, Kurdî de ev heye, Farsî de ew tune. Vî yekê jî zimanê me xwe parisandiye, me xwe neparisandiye. Yani manayeka din. Ev jî tam tiştekî din e yani. Medresan da ziman jiyaye. Çünkü edebiyata me, edebiyata me yani diwan be, nizam çi be kurmancî nivîsîne. Kîjan mele mêze vî deftereka wî kurmancî heye yani. Na min pirsekî din kir yani min got wê kitêbê tu Em dersan dixwînin. Gelo tu giştiye yani ber dest heye? Ya cem hevala hene me dîtine giştik yani. Ew hene. Dest xetê wan jî hene, ew wan jî hene. Maksat bu faydeyeke din jî me got yani. Yani me dest ser wî yani ew alkı din jî me got yani. Li alemê Xristiyanî de î hebû. Mezheb, bi riya mezheb him devlet him çand xwe veqedandin û xwe parastin. Mesela İngilîzî bûn Anglikan û bi vî şeklî xwe parastin, çandê xwe jî, devletê xwe jî. Almanî bûn Protestan, Slav bûn Ortodoks. Li em lê alemê İslamê dinêrin, İranî jî bû bi riya şiyatî xwe li hember Arab çanda me xwe parastin. Gelo mezheba mezheba î afo li medreseya Kurda fikrekî wisa çêbû çünkü em dizanin Ahmedî Xanî bi riya mîrtî de bû em xwe biparêzin. Lê bi riya mezheb. Fikrek wisa derket medrese. Yani zaten belê yani mesela tam irfana Kurdan, irfana Kurdan dîrokê de wexta dibînî Dubeyti yani Baba Tahir Dubeyti, Şeyh Yusuf Hemedani yani mesela hêleka din bacî yani civak nasî de hêla civakî jî nava Kurdan de irfan kewne. Ev jî hêlekî din bacî kurdewariyekî hate vî asrê jî bak wisa kurdewariyekî hate vî asrê em bêjin melayê me bêdînekî jî bêdîntî kirin wekî cihebûn wana jî ev jî disa nava vî çandê de derketin. Yani tam tiştekî parasandina Kurdan yani irfaniya akliye. Yani mesela tam yeme tasavvuf ki dibêjin ya tasavvufekî cuda mesela ewawî parasandina Kurdan hêle hemberê tamam em bên teşeyyu'a Türkiye İranê tamam mı? O hemberê tesennunê Türkiye Osmaniyan em pêvî cuda diemilînin. Mesela tamam mı? Çünkü devleta İran'ı devleta Türkan'a sistema wî. Xumeyni û Rıza Pehlevi ne da gişik Türk'ün. Sistema devleta Türkiye ji Türkiye Türktür e. Yani eva tiştekî dine. Çünkü İlhani, Safevi û Qacarî nizam çi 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 tê. Hemberê van de Kurdan tam mı? İrfani, kelami yani em ew dikin û civatekî tam mı? Tasavvufekî aqlî û exlaqî xwe parisandine. Wekî minanê Şeyh Tawilan yê dawî. Beriya wan mesela Şeyh Yusuf Hemedani wana tawî demê tên û nur baş hene nizam çi hene tam qismekî wan bûne şî jî. Ama irfanekî Kurdan heye. Bu irfanı var. Mesela Bediüzzaman hêlekî va sembolü wî irfanê. Ama piştî esir ketiye ew tiştekî din e. Esaret cuda ye. Ama aklê irfaniyê Kurdan vî asrê de üstad da heye. Yani ew ev jî rêyeka Kurdan e yani. Yani rêyekê. Em dikarin mesela vî rêyê jî bikin. Ama mesela Kurdê wekî mînanê tam Ebu Vefak yani Bağdadi Kurdî nivîskarê Mesnevi Hüsamettin ve binivîsîne Hüsamettin dibe Mevlana jêra ew jî Kurdekî neviyê Ebu Vefayê Bağdadi ye yani. Mesela tamam mı? Yani wê hêlê da jî em mêzekin Kurdê qismekî Alevî yani Rafizîtî tiştekî din e, Alevîtî tiştekî din e. Wek peyvên min da îstilahên min cuda ne yani. Tamam ez basa Alevîtiyekî dikim, em basa Rafizîtî, Şiîtî nakim. Çünkü Rafizîtî Alevîtiya ki Türkiye'de heye Şiîtiya Safeviyan e. Siyaseta Şiî Safeviyan e. Yê Kurd, yê Kurd ewana asimle bûne. Ewana Alevi Ebul Vefa Bağdadi wana bûn. Ewan bixa aynî wekî me ev jî ehli sünnet bûn ama bi dem borî muhabbeta ehli beyt zêde bû. Nava Kurdan da civatnasî hêla ew parasandinê ev heye. Bis vî sedemê em hatine vî asrê disa. Hele ki din var. Yani mesela binge çüye, devlet çüye, raman çüye, fikir çüye ama tiştekî xwe parisandiye yani. Yani evi akleki parisandiye. Ha İbn Haldun jî dibe mesela zille, bindestî sedem yüz zillete. Zilleta cehaletiye, zilleta fikriye, zilleta siyasetiye ev jî dike bin müstiye meriya. Çünkü na cehaleti Kurdan zille ama fikir canan çenediye. Diyor ki gavkan ne var ya. Yani ev fikrekî çenediye belê rast e. Em gerek îro vî fikrê ava bikin. Fikra yekatiye bi çi avayê ava bikin yani. Yani piştî fikir ki çêbû siyaset dedike lazım e xwe siyaset jî re hebe. Eger siyasetê jî em ava nekin ew fikir fikir nîne. Yani îro aqlê îro ra jî ne mezhebiye, ne mezhebiye, ne netewetiye Kurdistanî ve gerekir. Çünkü Kurdistanê de Kurd tenê Yani eğer hêla siyasetê ew bikin, em gerekê yani tam Kurdistanî bifikirin. Wate em Kurdistanî ki fikirin, tamamê gelekî digel me dijin, em dikin mafê wan jî gerek biparisînin. Zordarî û zulmekî ji me re hatine kirin, em gerek wana jî nekin yani. Yani ew abî. Di wî qasê aqlekî siyasî nû tam em gerekê nav xwe da disa bi îstişaran peyda bikin. Derda neynin yani. Ya metinaskî ceruseko cilê emanet, ciyê emanet em gerek terk yani. Ser çi navî dibe bira bibe yani. Çepîtî ve bira çepîtiya me bibe ha. İslami ve bira İslamiyetiya me be. Çan, Bolşevizm, yani bu milli Bolşevizm bira hatiye qedexe kirin, yê transfer hatine serbest kirin, eğer Bolşevizm te be bira yê te be. Çin'e de kanton caizin, mera ne caizin yani. Ev sosyalist yani. Tamam abi. Hem kadar güzel. Mamosta eger me binêrîn meselen çend sed sal pêş evê ke îro ke elan li vir heye li Ewropaş eynî vî hebû. Yanî jiyan li Ewropa zemanêk bû ke kelîse li ser îş bû komelga bajar bibû sê deste. Tebeqeyek feodal bû, tebeqeyek şiwarîle bû, kilîsa li serê vî bû, dirust e? Ev zeman her kes ba yanî ew baş evan paşî wî rêweberayetîş her tişt li jêr kontrolê kilîsa da bû zeman. Yanî bi ewêkî ke feodal bedestî dêna, yanî ewê bajarî, ewê dîk bedestî dêna, şiwarîleyî bi dilê xwe, bi keyfê xwe ew xercî dikir. بە شەر بوو، بە ئیشی دی بوو، بە کار بە نەوعی موختەلف. کلیساش لەو ناوبەرەدا دەهات و دەچوو، یانی ڕۆڵی خۆی دەگێرا. پشتێ ئەو زەمان لە ڕۆژهەڵاتی ناوین لە دنیای ئیسلام هەر تشت باشتر بوو. زەمانێک بوو دانشمەندێ باش وەختی خۆی یانی ئەبو سینا بوو، ڕازی بوو، ابن خەلدون دەها کەسانی دی هەبوو نموونە هەیە. ئەز وا دەفکرم یانی ئەو زەمان هەر تشتێک دەبێژن کە دەچوو ئورووپا یانی دەبوو یانی مۆرێ دەوڵەتی ئیسلامی بێ یا ئەوە تشتێکی بوو ڕەواجی زیاتر بوو تا ئەلان. ئەوان بە نەوعێک هاتن ئەو تشتە زەوراندن. یانی ئەوە لە ئورووپاوە هاتە وەر ئەلان دەوڵەتێ مە یانی بوونەتە ئەوە لەوێش کلیسا هاتە گۆڕاندن، سیستم هاتە گۆڕاندن. کلیسا ئەلان چۆتە واتیکان ڕۆڵێ خۆی دەبینێ. سیستمیش سیستمێکی دی هاتۆتە ئاواکردن بەر ئەساس و ڕێی دێموکراسی و گەل. ئەمە چۆن بوو یانی ئەوە پشتی 300 400 ساڵ ئەوە هەر ئەوەیە ئەو دەم دەها باشتر بوو. نا کلیسە شۆڕشە ئەوروپای کلیسەی کردیە ئەگەر بیانێک tam هەزار شەست دەست پێ دکە papazê kilise kilise na em dihêlekî va dibînin rûpaniye û lak gelin rûpan karê dîn û karê siyasetê destê wan de bin. Ji ew tiştekî devrima Fransayê wextekî bingehê tu herî tamam bingehê tu herî berbijêr şoreşa Ewropayê aqlê dilê wî kê disa papazin. Yani ne Müslümanan da jî, me Müslümanan da jî, em tiştekî dinê, em sedemakî wexta xeber didin, tamam em carek tên go vir da didin, niha carek em bin ningî xwe da dizbirin dest me nayê goy me yani ew yani tamam mı? Ji qasê niha gerek em sedemê tiştekî dine, çira wexta Mahmud Beryayû çi ye? Yani wek wan papazê tamam Ewropî ulemayê me çima dengê xwe nekirine? Çima nava xwe de tamam behsa vî xirabî zordariyê ki van dera hatine kirin. Em bêjin tamam eva tiştekî dinê yani bak. Wate bê nîqaşa wî ew jî tiştê farklı yani. Em ser neticeyekî xeber didin. Sedemî wî cuda ne. Çawa bû dewleta Osmaniya yê Müslümanan bû buxa buxa xwe xirab kir û beriya sedsala wî, beriya sedsala wî sedem çi ne? Şu qasê nava Müslümanan da ew îrfana ki em bêjin Kurdan da hebû gelqelemperî nava Müslümanan da wekî papazê Ewropa yekî sistemê biguherînin bixwazin çênebûn. Hususen yê ulemayê sû tabîra Gazalî var yekî kozalasiyê sultana kirine yani. Îro jî yekî kozalasiyê mezinan bikin ji wan de kar dernakeve. Ew mezin kî dibe bira bibe yani. Tamam. بله em hatin davî yani esas meseleyekî berfireh hêvdar newşê nû ji yê bîna mamoste sûd bigirin bi metodên zanistî wana xal bi xal car bikin mijara nîqaşê. Ji bo wan hatin gelek spas mala we ava. Ez işte spas dikim.